جبرچاف اف ام دم باش و پینرین هیجا شارەداریya Kobanê ziftkirina hin kolanên bajêr û gundewarê wî bidawî kir. Her wiha riya gundê Helincê jî hat çêkirin û careke din xizmetguzarî li bajarê Kobanê vedigerin. دمسالا برهفکرین افستقان لکوبانی دست بکر و خلق ترسا آستنگیین در فروتنی و هناردنی دکن. Li bajarê Reqayê rêxistina rûya li ser ji nûveçêkirina mûzexaneyeke kevnarzanî kar dike ku ew mûzexane vedgere sala 1861. پشتی فدیه‌یەکە مەزن گەشتە $3,500 کۆمن چەکدار لە ئەفرینێ وڵاتیەکی گوندێ حەبۆیە گرێدایی مەوباتە سەربەست بەرددن و هەن کەسێدن لێ جەمخوا وەکو گرتی دهێلن. Komên opozîsyona çekdar ya Sûrî li Efrînê perstgarekî angommeredekî û dondirmefiroşekî tevî tirimbêla wî li nav bajêr li ser ya Rajo dirivînin. Li gundê qîbariyê girêdayî bi Efrînê ve endamên Koma Hemzatiyê girêdayî bi Tirkiye ve hinek jin girê didin û wan talan dikin û her wiha pere û zêrê wan ji wan distînin. Li bajarê Hesekê cotkar daxwaza vekirina navendekê dikin ji bo wergirtina berhema gênim li parêzgehê. Bi hezaran Sûrî ji Idlibê derine navendên pêşwazîkirina awareyan li Helebê bi riya korîdoreka mirovî dibin serpiriştiya Rûsyada. Rejîma Sûrî ji girtiyên ku di zindanên wê de jiyana xwe ji dest dayîre bawernameyên mirinê çê dike û ji xwediyên wan re dişîne piştî ku ew çend salan wenda bûn. Her wiha û navê wan di tomarên bajarî de tomar dike. Duh roja yekşemê dest bi xola alîkar bû ya ji bo pêşkêşkirina ezmûnên bi destxistina bawernameya duemîn her wiha hejmara xwendekaran gehiştiye 113,000 xwendekarî. Li Rojhilatê Başûrê Ezazê û nêzîkî holeke Gulan bombayeke ku bi destê kes ne nenas hatibû danîn texiya. بوەرە بوون ئەس رەنا و هەفکارێ من دەستان بمینن بخۆشی.